Îro Mîr Hazim Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiya pêşwazî li cêgirê konsulê Almanya kir li Pirêzgeha Laleş. Hazirbûna Berêz Dr. Memo û Berêz Şerîf Silêman û çend oldarê Êzîdiya Babe Çavîş û Pîr Seîd û çend mala feqîrî ew jî li hazir bûn. Di civîneke dirêj de Mîr Hazim Tehsîn Beg gelek daxwazî ji Hukumeta Almanya kirin priya mevanê Almanî ku cêgirê konsulî bû û gotê îroka xelkê me gelek îd derbedera ev taybet ew keçûjinê ji destê Daişê xilas bûyin. Îro gelek ji wan geştîne welatê Almanyaya, belê xêzanet wan ku birayet wan, babet wan, deyket wan evet mayîn yê li kempa da gelek ji wan şingarêne. Got daxwaza me ew e hemû bigehne yek. Hemû bigehne yek wekî berê jiyana xwe pêk ve bibin û me divêt hukûmeta Almanya jî harîkar bitin digel wan kesa, digel wan keçûjina. Çûnkî Êzîdî gelek firmaneke rej bû, ew firmana 2004-dê gelekê derbeder bûyin, gelekê ji dûr bûyin, gelekê ji veqetiyayin. Milk û malê wan yê hatiye talan kirin, malet wan hatine sotin. Hemû Mîr Hazim Tehsîn Beg digel berê Şerîf Silêman û Dr. Memo bo mêvanê Almanî ron kir û gotî hêviya me ew e hûn harîkariya Êzîdiya bikin. Dûra cêgirê konsulê Almanî got em dizanîn grûpekî mezinî Êzîdiya dijît îroka li Almanya û welatê Almanî harîkar e ne bes li gel Êzîdiya, li gel hemû pêkhata û bi taybet pêkhatê Êzîdî ku Êzîdî gelek ji wan îroka li Almanya dijîn û got em harîkariya hikûmeta herêmê jî dikein hemû layan ve û em her dem digel Êzîdiyayîne û digel herêmeyîne û digel Kurdistaneyîne. Û em zanîn xelkekî mezinî Êzîdî îroka bi nêzîkî 400 hezar kes jî awarê di kempa da em harîkariya wan jî dikein, destê xwe her dem digihînîne wan û ji gelek aliya ve, aliyê xwendinê ve, ji aliyê bizişkî ve ku ji aliyê seha ve, ji aliyê avakirinê ve em di berdewamîn û em her dê di berdewam bîn jîn bo harîkariya Êzîdiya û em ne dûrî wanîn, em bit nêzîkî wanîn û em serdanê dime jî bo Laleşê. Rast e ew e got serdana min yekê bo Laleşê, bes got ez dê berdewam bim dê êma nav Êzîdiya û her dem dê gudara gazîndê Êzîdiya kam û dê gehîn me hukûmeta Almanya. Bi rastî îroka qonaxeke gelekê zehmeta dinya hemû têra derbas dibitin, bi taybet ji ber belavbûna vayrosê korona û xelkek îrokê keftê jiyaneke zehmet da. Ez bawer me ka ew vayros bi dawî hat dê gelek harîkarî ête kirin bo xelkê me, bo xelkê Kurdistanê, bi taybet bo xelkê Êzîdî û bi taybet wan keçûjinê destê Daişê xilas bûyin û ku xêzanet wan belav bûyin û herêk li derekê ye. Em dê hawl deyn harîkariya wan bikein û careke dî jî em her deyne Laleşê ne ve cara dimaye ye, rast ve cara yekê ye. Bes em dê her dem eyn û me divêt em hazir jî bîn di rêrismekê da nav Êzîdiya da ku kevnatiya ola wan bibînin, kevnatiya wan rêrisma bibînin.